Belê mêvanên hêja û ezîz. Hûn bi xêr hatin du emîn Mêhrîcana Qerejdax ya Çand û Hunerê a Qerejdaxê. Ser seran ser çavan hûn bi xêr hatin. Belê em em dibên em bi reng û dengê dengê hunera xwe ber jiyanekî azad ve dimeşîn. Bi rastî hewce ye ku em bi jiyanekî azad bi hêza xwe bi sekna xwe jiyanekî azad biafirînin. Bê jiyana azad jiyanek bi rûmet, bi jiyanek bi serfirazî jî çênabe. Hewce ye ku em ji bo jiyanek serfiraz, jiyanek azad ava bikeyn, em gelek ked bideyn di nava xebatan de bibîn û bi şev roj nesekinîn lewra ku her her hêlê me hatiye dorpêçkirin ji bo ku me bifetisînin. Em hatine dorpêçkirin ji ber ku em vê vê xeleka dora xwe bişkênîn em çawa bikên em gelek bixebitîn berê her tiştê bi çand û hunerê em hewce bi vê çandê bi çand û hunerê bişkênîn ku festîvala Mêhrîcana Qerejdaxê a duemîn Em carek dîn li ser navê Komîta Amadekar em divê hûn ser seran ser çavan hatin. Sala çûnê jî em hatin Mêhrîcanê lê Mêhrîcan mixabin Mêhrîcan hatibû qedexekirin li devê Navenda Çand û Hunerê em girtîn em saetan em lê lêgerînê de derbas kirîn lê pirsînê de derbas kirîn. Sala çûnê me şermezar kiribû. Hewce ye îro ji ev encamên berxwedanê ku em di vê kolanê, vê mêhrîcanê bi hev re awayekî coş bi hev re derbas dikin. Belê em vegerin li ser bernama xwe, me gotibû em bi reng û dengê hunera xwe ber jiyanek azad ve dimeşîn. Bi rastî jî bingeha jiyana azad bingeha ku îro heya heya bi vê melheleyê em anîne. Em winda nebûne, neheliyane, asîmile nebûne. Beşekî ji wanan jî yên herê yên herê nirx û bingeh jî bi dengbêj in. Em bi xêra dengbêjan, xêra çand û çanda dengbêjiyê heya heya vê demê hatine û em ê aniha jî we bi wê çanda bi kevnar re, bi çanda bi nirx re rû bi rû bihêlîn. Em ê guhdarê dengbêja bikin. Dêlûn û lawiko. Serî bi gorî emir bi qurban. De wezê nizanim tu çi mezhebî. De herge tu wê zidî wezê herî bi çayê Şengalê xwe bawîm lalê Şêx Nûranî bi hewara Şêx Şemsên. De herge tu Elawî wezê herî bi çayê Dêrsimê xwe bawîm Dizgûn Baba bi hewara Seyîd Riza. De herge tu Sunî wezê herî bi çayê Agiriyê xwe bawîm Anê Nawelê herim çay Amedê Qerejdaxê xwe bavêm Şêxan û Mişayxa ziyareta Şêx Seîd Efendiyê kal. De bira biqedîne miradê mirad xaza miradê min û lawkê Amedî ro pêda. Herge miradê me bimîne di nîvê rê de di cem fesadê name de. De bira miradê xayina bimîne di herd û çava dinya reşa şermeze de. Miradê min û lawkê min da xasar da hizûra Xaliqê alemê de. De wezê wesêt kê bikim li can û cesetê lawkê Amedî ro pêda. Bira darbesta me denê derê Mardînê di binê Sûrê de. Destekî gul dene ber serê min. Ax li min ê bike Stenbolê keç û xortê Kurdistanê. Way Aha ya Amed ji rengîn e Way Kurdistan şîrîn e Way Warê evînê ji keç û bûkaran da tîne.